soluk alamaz duruma getirmeyi amaçlıyorsunuz. La Amede 15 komeleyên sivîliyên berînha ji aliyê dewletê ve hatibûn girtin li avaya Partiya Herêmên Demokratîk daxuyaniya hevpardan. Di daxuyaniyê de hate gotin ku îktidara AKP bi hêza dewletê komeleyên yên muxalîfê wî ne mor kir. Lêgirtina komeleyên dide xuyakirin ku îktidara AKP zayıf ketiye. Devleti bi van girtina van komaleyan tekiliya xuya demokrasiya qutkiriye. Edim arvkare ku bêje tu aliyekî ve tekiliya devlet û hikûmetê bi xebatên demokratîk re nemaye. Çünkü rawabûna devletekî di ser sazî û dezgehên sivîl û demokratîk de derbas ve ku vana tune be ew jî tunene. Îro ew tunenin devlet jî nedemokratîk e. Bu mazlum ve mücadelesinde haklı halkı Li gor serokên komeleyên sivîl di welatên demokratîk de heger komeleyên sivîl werin girtin wisa dide xuyakirin ku hilweşandina wê îktidarê nêzik bûye. Serokên komeleyan dibêjin xebata komeleyan bi girtina nasekine ve li kolanan berdewam bike. Ha dibe ku komaleya me mor kirin ama mejiyê me qalbê me nikarin mor bikin. Destûnigê me dixebite, mejiyê me dixebite. Ew cenazê me dîsa li erdê nemînin. Em ê bidin ser pêlê xwe, ser pişta xwe, em ê dîsa cenazê xwe bivin bispêrin axê. Em malbatê xwe bêxwedî naylin. Îro cîkî weka Amedê ser 3000 malbatê me hene. Malbatê me ew ê li nerxê xwe xwedî derke. kararı her şeyden önce meşru görmediğimizi belirtmek isteriz. Li Türkiye'ye deriyê 37 komeleyên sivîl hatibûn morkirin. Ji van komeleyan çû li heft hebên wan tenê li Amedê xizmet didan. Sevda Kaplan, NRT, Amed.